پروگراما خواردنیا جیهانیا bi serêneteweniya girtî de eşkere kir ku welatiyên Sûriyê li her du de verên dorpêçkirî an ku dareya dêre zor û ji berê tunebûna kerestên xwarinê neçar dibin ku giya bixwin. Li gorî raporteke Programa Cîhaniya Xwarinê ku welatiyên dareya dêre zor zarokên xwe dişînin ji bo danheva giya ta bikarin jiyana xwe birêve bibin. Li gorî wê raporta got di muhasibatê de hatiye amadekirin ku malbat li wan ê deveran tenê carekî xwarinê dixwin û wê carê jî sereke ji bo zaroka ye. Di wê raportê de herwiha hatiye ku li bajarokê dareya nanê nayê peyda kirin û eger peyda bibe wê bi buhayekê giran were firotin. Rawişkara karûbarên mirovî di netewên yekgirtî de yan Êclandê ragihand ku welatiyên palpişt ji danostandinên aştiyê li Sûriyê rejima Sûrî agedar kiriye ji bo alîkariyan derbasî deverên ku dibin dorpêça rejima Sûriyê de bike. Ji alîkî din ve grûpek ku bi karê mirovî radibe ku bixwe bi serê netewên yekgirtî ve ye pêşînyarek pêşkêş kiriye ji bo alîkariyan bişîne ji zêdetirî milyon kesî di hundirê Sûriyê de. Li gorî wê planê ku wê alîkarî herin 6 ta 18 deverên ku dibin dorpêça rejima Sûriyê de ne.